Dem baş bînerên hêja, silav û rêz ji Qazaxistanê heta welat dişînim. Îro bernamaka me bernama taybet e. Ez Gulnar Azadî, mamosta zimanê Kurdî me. Ev bernama min ya ewil e. Kerema xwe belkî hinek şaşî hebin jî ez hêvî dikim hûn ê piştgiriya me bikin û yê serkeftin jî derbas bibe. Îro bernama me ser nivîskarekî navdar e, navî Barî Baba ye. Li vir Qazaxistanê karê xwe meşandiye û vê demê 24ê Adarê pêşengaya pirtûka wî ye 11 bû. Pirtûka wî Teyrê Baz eva ye, Teyrê Baz e. Mamoste erê Teyrê Baz, mamoste Bariyê Bala nivîskar û helbestvanekî navdar. Naka mîvanê veşanê birayê wî ye Abdullah Balayev û lawê wî Anar Balayev bûne mîvan. Em ê hinek ji jiyana wî bizanibin, ewî ça karê xwe meşandiye, pirtûkê xwe ça çêkiriye, çiqas berhemên wî hene û mamoste gelek helbest çêkirine bi Kurdî, bi Rûsî, bi Ermenî. Mamoste Qadrî Zana jî wek mîvan hatiye ji ber ku ewî demekî nas dikir mamoste Bariyê Bala. Hûn bi xêr hatine mîvanên hêja. Gelek spas, silav xêrê vebê, silav û rêz û hurmet. Merheba ji we jî rê silav û hurmetê xwe pêşkêşî we her du jî dikim, mîvana dikim û serkeftinê ji te û bernama te dixwazim. Spas. Spas, spas. Destpêkê de ez dixwazim birêz Abdullah bipirsim. Birêz Abdullah kurê birayê mamoste Bariyê Bala ye. Kerem kin hûn çi dikarin destpêkê de bêjin ji mamoste Bariyê Bala çi tê bîra we? Yê ku gelekî çi hûn dixwazin bêjin bîne ser ziman yê ku hûn çi manayî bîra wî dikin, bîra helbestê wî yanî ku ew karî ewî kiriye kerem kin. Belê zor spas em gelek razî ne Qadrê Zana re û bernama wî ev bernama ku hat dûz kiriye em gelek zor spas dibêjin Gulnara we re jî dibêjin zor spas. Saxî silametî we we re hemiyê re dixwazim û em dixwazim dereka apê barî de apê barî merivekî gelekî pir zane bû merivekî milet hez bû miletê hez dikir yanî boy Kurd Kurdistanê de her tim fikra wî, nivîsarê wî giş boy Kurd û Kurdistanê bû. Û dixwast her tim dixwast wekî miletê Kurd zimanê xwe, folklora xwe, erf edetê xwe bîr neke. Apê Barî em bêjin 2000 salê ji Bakê hate vira, hate Almatayê. Evî 20 salî ez ça kurê birê wî bûm lê ça birê wî dihat me hesabê issa ez ji min gelek hez dikir. Çûne hatina wî kê derê civîn bûbiyana civînê mala Kurd da, civînê nava êlê de nava gel da em tev diçûn, tev dihatin. Yanî em xelkê alemê derfeteke sata 2014 salê em çûne başûr da, em çûn wira civîna Rewşenbîra Rewşenbîra ji bajarê Duhokê de hate çêkirinê gazî apê barî kiribûn û gazî min kiribûn em tev çûne wira. Wira 15 20 roja jî em wira man Hewlêrê civîna dîsa rewşenbîra bû em tevî wê civînê jî bûn. Biborînin. Yani ez dixwazim bêjim apê min him apê min bû, him dostê min bû, him hevalê min bû, him. Rewşenbîrê min bû. Yanî min ji gelek boy emrê jiyanê min gelek tişt ji apê xwe gelek tişt gele rêya jiyanê min gelek ji apê xwe hildida hildaye. Yanî gilî gotinê min ew in ez ê çi bêjim dîsa jî hûn zor spas we re dibêjim emrê dirêj cansaxî we re dixwazim. Spas we re jî hûn her hebin. Em ê hele mijara xwe bînine ser dema ku mamoste çûbû Hewlêrê û ser Pena Kurd ew ça bûye beşdarê Pena Kurd. Pena Kurd wî xelat kir, xelata wî heye. Destpêkê de em hinekî ba bizanibin, bira bînerên me jî bizanibin mamoste ku derê bûye, kîjan dewletê bûye. Lê berê wê, berê wê di destpêkê de Birêz Anar, hûn dikarin hinekî destpêka malbata xwe bibêjin. Yanî mamoste Bariyê Bala kal û bava de ji ku hatibû Kafkazayê hinekî me re şîrove bikin. Navê min Anar e, ez kurê Bariyê Bala me. Ez xwe jî Rûsî dibêjin publicist, welgervan. Gelek miqalê min derketine qazêta de, qazêta Dîplomat, Kurdistan Rû, Riya Teze. Kitava min naka hazir e, pirtûka min. Ez ê zûtirekî bi îzna Xwedê berdim. Deraq malbata me em Kurdê Vanê ne. Eslê me em yê Vanê ne. Kal bavê me nêzînkê Erez jî ne. Zivistanê Vanê de bûne, havîn hatine çûne Zozanê Ermenistanê. 1926 salê, 1925 salê serhildana Şêx Seîd dibe. Ev serhildana dewleta Tirk xûnê de dide sekinandinê. 1926 salê kal bavê me Erez derbas dibin. Divên em çend sala bimînin, bira hinek biseqire, em ê careke nê vegerine malê xwe. Wextê Erez derbas dibin, Serhed tê girêdanê. Îda nikarin derbas bin. 1926 salê hetanî 1989 salê em li Ermenistanê bûne. Em tê bîstanê. Erê erê kerem kin. Erê. Dengê ya baş. Em li êla me re dibêjin em qerkî ne ji êla birûka ne. Erê. Bavê min 1937 salê li gundê Demirçiyê nehiya Masîsê bajara Yêrêvanê Ermenistanê de diyaxwin bûye. Kalkê me diçe şêr şehîd dikeve şerê hemdunyayê duda de û pîrka min tevî apê min Hecî Mehmed Emîn tevî kulfeta apê min Metaxanê van zarokan mezin dikin. 1958 salê bavê min qebûlî Înstîtûta Pedagogiyê ser navê Xaçatûr Abovyan Para fîlalogiyê û dîrokê bi zimanê azerî dibe. 63 salê înstîtûtê xilas dike û salê dirêj melim dixebite, di dîrektorê mektebê dixebite, dîrektorê dibistanê dixebite, mufendîş dixebite. 1980 salê hetanî 88 salê Midûrê Çandiya Dewletê dixebite, Ûrsî dibêjin Savxoz. Savxoza gundê Servanarê de. 1989 salê wextê şerê Qerebaxê dest pê bû, malbata me tevî Kurdên Misilmanê dinê em hatine Qazaxistanê. Na em çûne Bekiyê. Em 10 sala Bekiyê man û 2000 salê Me koç kire Qazaxistanê sewa ku qewm lêzimê me gişk li vir in. Malbata me, malbata bavê min, qewm lêzimê me gişk li vir in. Ev 25 sal jî em li vir disekinin. Ez çawa bêjim, em ji welat dûr bin jî ruhê me dîsa ser welat e, dilê me ser welat de ye. Em roja hesab dikin kîngê em ê vegerine welatê xwe. Rast e. Spas me re birêz Anar. Ev dîmenên mamoste Barî ew li ku derê bû? Kerema xwe mamoste Qadrî vegerîne wir ew demek çûbû Hewlêrê ne? Ew Na, dîmenê ewa bajarê Duhokê ye. Ewa Duhok e. Duhokê. Ewa Erê. ew Duhok e, ez jî şiklê min jî wira ew kêleka kem Sekîne Apodarî ez jî wirim. Ew ew konferansa nivîskara bû ne ya rewşenbîra. Erê, erê. Ay ay was kêleka pê barî me jî wirim. Ew çi peyker e? Peykerê çi ye? Yê şê şêr e, şêrê çi ye? Ewa şêr in ew me ew dereqa wê de ew kir pirsî wekî ku ew ew wira du şêr in Erê. Ew eka bajarê Duhokê jorê em bêjin ber devê kêm daye. Yanî ku em bêjin yanî tê wê manê ku ev bajarê Duhokê bajarê şêra ye. Bajarê şêra ye yanî ew tê wê manê. Pir baş e pir. Spas were naka Tiştekî taybet heye ji bo nivîskarên me, rewşenbîrên me. Rewşenbîr na, rewşenbîr dîsa dikarin bixwînin, dikevine zanîngahê, xwendinê hildidin. Lê helbestvan, stranbêj, dengbêjê Kurda tu dera zanîngahê naxwînin. Hemû ew hunerê wan bi dilê wan de tê, bi dil û cegerê wan de tê. Naka kîjan kîjan wextî de kîjan demê de mamoste Bariyê Bala destpêkê helbesta kir. Erê ewî xwandiye mamostetiyê Ermenî zanîngeh Ermenî lê kîjan demê ewî xwe re behîz kir bibe helbestvanê Kurd. Helbesta wî ya yekemîn kîjan bû? Ewa ez dibêjim malbata me de dengbêjtî hebîye. Kalkê me rehma Xwedê lê ve kalkê me deng dengbêj bîye. Pîrka me qas ew kilamê em bêjin kevnar zanibûne. Apê barî hema di em bêjin zaroktiya xwe de em bêjin Ew ew eko hildaye. Ew dengbêjtî em ê nivîsarê ku ew kirine em ê jin wê ka yanî di kal bavê me de ew heye ew em bêjin hildane ew giliyana ew gotinê ku dayika wan gotiye bavê wî gotiye ji wir da tê yanî. Cara ewlî bayê min xwend dinivîse dibistanê de sinifa çara yan pênca divin. Melim wan re ders dide divê hûn gerek helbest herek we gerek helbestekî binivîse. Erê zarok gişt nivîsin sivetirê têne dibistanê melim pirs dike gişt dertên helbestê xwe dixwînin. Bayê min jî helbestê xwe dixwîne bi zimanê bayê min mekteba ecemî de xwendiye Azerî. Erê. Melim helbesta bayê min xweşa melim tê. Melim divê ez ciyê yekê didim te re. Wî çaxê hevalê bavê min ser pê dikene. Divê ez gelekî şa me ku tu bi zimanê me helbest te nivîsiye bira ciyê yekê tu bigirî. Wî çaxî de bavê min xwe re gilî dide divê ez binivîsim ez ê tenê kurdî binivîsim. Û helbesta wî ewlîn 1957 salê dayika min rojname Riya Teze de derketiye. Pey wî şûnda 1974 salê pirtûka wî yekê bi navê Dinya Min li Ermenistanê li bajara Yêrêvanê derketiye. 1994 salê pirtûka wî ser navê Kuda Herim li bajarê Bakuyê Azerbaycan de dertê. Navê pirtûkê Kuda Herim gelekî evên felsefî ye. Seba ku wextê şerê Qerebaxê bû, Azerî rabûn, Azerî Ermenistanê rabûn çûne Azerbaycan. Filê Azerbaycan hatine Ermenistanê. Em Kurd me nizanbe em ku de herin. Parek me hate Qazaxistanê, parek me çû Bekuyê, parek me çû Krasnadarê û Rusêtê. Em dero bero bûn. Yanî sewa çi em dero bero bûn, sewa ku welatê me tune bû. Her kesek çû welatê xwe em ortê de ma, me nizanbe em ku de herin. Sewa wî jî bayê min navê kitaba xwe daytine ku de herin. Paşwextiyê çar kitav. Û min kitabê bavê xwe gişkî haniye. Dîlbera min, ser vî pirtûka Dîlbera min em pênc sala xebitîn. Navê kitabê navê dayika min e. Bavê min gelekî ji dayika min hez dikir. Pey mirina dayika min şûnda çend sala nenivîsiyê. Çend sala nenivîsî paşê em hatin li Qazaxistanê bi alîkariya dost, hevala, qewma careke dinê dest pê kir binivîse. Ez wiya bêjim dayika min mervekî pir xwendî bû. Cara ewlîn bavê min helbestê xwe diya min re dixwend. Yanî karekterê bavê min ewlîn dayika min bûye. Birêz Anwar, kerema xwe, kerema xwe. Hûn dikarin şîrove bikin, bibêjin Dîlber ji kîjan malbatê bûye? Ne ji malbata nivîskara bûye. Erê, erê. Dîlber qîza birê Wezîrê Nadirî ye. Helbestvan, nivîskar, ilimdar, Wezîrê Nadirî. Belkî we navê wî bîstiye. Rewşenbîrekî xurt. Erê. Wextê Kurdistana Mehabatê çêdibe ji aliya Sovyetê Apê Mehmet. Erê apê me kalkê me Mehmedê Siloyê Bava. Siloyê Miho. Siloyê Miho, Mehmedê Siloyê Miho û Wezîrê Nadirî dewleta Sovyetê dişîne bal Qazî Mihemed. Yek dibe destê wî rastê, yek jî dibe destê wî çepê. Ev herd jê re alîkar dibin, komekî dikin. Kalkê me wezîr wira rojnama berde navê wî niştiman dibe. Yanî dayika min ji wî malbetî ye. Ji ber vê jî bûye nivîskar. Ew jî nivîskar bê û helbestvan Dereqa ekê de Anar got apê Mehmed, Mehmedê Siloy Miho ew jî bavê Mecîdê Sileyman e. Ba kalkê Sîsa Mecîd e. Em giş êlek in, em giş kurapê hev in. Yanî Mehmedê Siloyê Miho, Wezîrê Nadirî kurapê hev e heqe helal in. Kerem. Û ew jî bi ser vî pirtûkê em pênc sala xebitîn. Paşê naka sala vî bêjim 2008 salê bi alîkariya Hejarê Şamîl, birayê Hejar ev pirtûka li Bîşkêkê, bajarê Bîşkêkê, Qirxistanê derket. Xênî vî sê kitabê din jî bi alîkariya birayê Hejar, Hejarê Şamîl, Kulîlkên Neçilmisî, Dayîk û Deh Bûyer ev jî li Bîşkêkê li Qirqistanê dertê. Du pirtûkê bavê min Zerdeştê Kal bi kurdî û Ye Ye Cînokî Golk bi zimanê ûrisî Vira çi helbest hene, roman hene. Ewa gişkî Nûrê Serdaryan, Nûra Emerîkê Serdar, xwişka min Nûrê van kitava berdaye. Yanî glavnê redaktor, redaktorê sereke xwişka min Nûrê ye. Li Kurdistanê li Başûrê kitav helbestên bayê min dikin kitav. Nizam tê kifşê nayê kifşê. Bira rast e bi nivîsara Kurdîtiya Erebî hatiye nivîsarine. Erebî wela nikarim bixwînim çi nivîsare bira da. Hinekî hinekî ha bikin. Ha. Ha. Tê kifşê. Erê, navê kitabê bijare ye. Vira helbestên bavê min erê bijartine. Erê mekteba da naka dersxana da helbestên bavê min ji vî kitabî zara ra ders derbas dibin. Hewlêrê, Kurdistanê. Kurdistanê, Kurdistana Başûrê. Başûr, erê. A. Paşê xwişka xwe re bêjim 2014 salê Hetanî 2016 salê sal nîvekî min û bavê min me du kitav hazir kir. Kitaba ser navê Dilê Şikestî 2016 salê derket. Me sponsor dît ev kitaba derket. Tê kuşê? Erê, aha. Erê, redaktorê wî ez bûm, redaktorê sereke me wî kitabî berda. Ev kitaba axiriyê Teyrê Baz kitaba wî 11 neh sala ma. Me nikaribe em berdin. Wextê berî mirinê bavê min got kurê min lê çav e? Min got bavo Xwedê kerîm e. Neh sala şûnda. Xwedê emrê Evdile dirêj ke, zarê wî dirêj ke. Evdilê bira bû sponsor. Me vî kitavî berda. Redaktorê sereke ez im, lê sponsor xercê kitavê gişkî ev meriva kişandiye. Deyrê bas. Hûn her hebin, hûn her hebin. Erê ev pirtûka ye. Xuşka. Kerem kin, kerem kin, kerem kin. Dengê we tê Erê baş. apê apê barî Xwedê rehma Xwedê lêke cî û cinet ve. Wekê ku esa giran bû giran nexweş nexweş giran bû go go Evdile min go belê go Evdile go ez rêya min go rêya çûna nehatinê ye go. Ew kitaba min hazir kiriye min go yê çav e. Min jî soz da apêx min go apo ez gilî didime te wekî ku hezkirina Xwedê ez ê kitaba te berdim. Hûn ser soza sekinîn, ser soza sekinîn. Em her jî ser soza xwe sekinîn. Bele, bele. Va destê we xweş be hûn her hebin. Spas ji bo ku we ew çêkir ava kir naka zarokê me jî bixwînin naka pêşerojê de ev pirtûkay dikeve berhemên herî giran berhemên herî baş bo zarokê me. Ev pêşeroja zaroka ye. Spas we re. Niha Spas, zor spas. Hem jî ja hevala Gulnara hûn xwe jî hatibûn me ew cemaet jî rewşenbîrê Almatê me giş berav kiribûn. Me bername ew ka wê derbas kir ro dîtina wê me derbas kir baş gelekî baş gelekî rind derbas bû. Pêşenga pirtûkê bû. Mamoste Qadrî Zana, kerema xwe niha hûn me re bibêjin, hûn ça bûne nas mamoste Bariyê Bala we ça hev dî, ew kîjan sal bû, hevaltiya we ji çi çêbû, ji ku çêbû? Berî her tiştî silav û rêz û hurmet ji bo te û ji bo mêvanê me, ji bo Ebdullah û ji bo Kekê Delal. Bernama te jî yekemîn e, ser xêrê be pîroz be li ser Zana TV. Ez bêjim barînê bala bi 5 deqa, bi 10 deqa, bi saetkê, bi rojikê mere nikare bîne ziman, ji xwe ew ne mimkun e. Barînê bala ez şeş car ez bakim şeş çar şeş pênc cara ez hatim Alma Ata. Her cara ez hatim Alma Ata ê her yek emîn gid hat ez ziyaret dikirim me hevdû dît ew bû. Ew bû Hesen bû ew Hesenê rojnamevan bû. Hacî Hec Silêman. Heh Hesenê Hec Silêman. Apê Mecîd jî niha me wêna girêda ew jî heyî wir di û apê Elî. Bawer bike rast bû ez hatim konsêra ez hatim min filîm li wir dikişand lê cihê barînê bala tişkî dibû. Carke tu ji tenişta wî tu kanî nikaribî rava ji axaftina wî sohbeta wî. Ez wek Qedrî Zana li hember Bahriyê Barînê Bala jî deyndar im, gunehbar im, sûcdar im. Ez ji te çawa bêjim? Beriya ge an jiyan bibe yanî beriya ge her ser dilovaniya xwe bi telefonê bi hev re axifîn ji min pirtûk şandibû Brukselê. Ew wî digot ez herim Brukselê televîzyonê li wê direzê bistînim. Nebû qismet ez neçûm jî. Heta di pirtûkê de ez bawer dikim Qedrî Zana jî derbas dibe di wir de. Di şiîrê xwe de ez bawer dikim. Rast e. Rast e. Rast e. Xwişka Gulnar bi rastî jî do min di bernama xwe jî digot. Kurdê Bakur em nêvî esîmle bûne. Ê Rojava wer ê Rojava lê Kurdê Kazakistanê Sovyetê Heta tu bixwazî li ser koka xwe mane. Yani wê ez pir ji wan re spasdar im. Bayînê bala ez çûm Bişkekê Qirgîzistan konsera me hebû. Bayînê bala gazê ji bê. Wênê me pevrayê me kişandî. Got sir ji bo Qedrî Zanazê bê. Şêx Remezan vana şahid in. Ez ji te çawa wî bînim ziman. Ez wixwaz xemgîn im lê Hezar hezar rehma Xwedê li barînê bala be. Û hemû ew nivîskar û ronakbîrê Kurdan û her wiha Apê Nadiro, her wiha Kenyas, her wiha gelekî diwanî. Lê cê Barînê Bala û Hesen ji min cê wan cuda bû li cem min. Serê malbatê sax be, ez lêbûna xwe ji wan dixwazim ji ber ku ez nehatim ne cenazeyî û dûr jî bû hûn jî textîr bikin dûr bû ez jî li welatekî xerîb im. Yani ez hêvîdar im wê min efû bike jî malbata wan. Ez bêm çi wekî dê barînê bala mere li ser helbesta bêjim, mere li ser kitaba binivîsînim, mere li ser filîma senaryo çêke hêja ye. Hêja ye. Werhasilî barînê bala ji min rokê got go min pir hunermendin dîtin Lê got çima tu xwe beşer vekirî? Rastî ji wanî bû yani mesela beriya min gelek hunermend hatibûn wê Kazakistanê. Ez ne hezê ez pesnê xwe bidem ji xwe ne baş e. İnsan me xwe met bike. Lê got qedrî zana wa dê tê îja wa ne got qedrî zana got qedir. Got qedir zana. Ew dibêjin qedir zana. Digot te dema tu tê got min bi şev bihîst got min got ya ez ê bi şev ra verim vî mêrkî hesiz bikim çênab. Got min xwest hema bif serê sibê ez bêm. Yanî barînê bala ez dengdarê wî me, min pir tişt jê hîn kirin. Mesela ez pir tişt jê hîn bûm, pirtûka xwe ji min xwend, dixwendin gelek cara. Hîn pirtûka wî çap nebibû, yek pirtûk wî bû, navê wê nizam çi danî, ez bawer dikim Dîlberê bû ya tişkî wanî de. Ew pirtûk ji min re xwend. Barînê bala paşê gezatim Ewropa, normal ez demekî ew bû. Lê hînê testa wê bû, hîn çap nekiribû. Ez hatim Ewropa min hewl da ke ez barînê bala derkê bînim Ewropa bawer bike ew çûyî dinya heq ez li derewînê ma min. Min hewl da ke ez wî bînim. Ez wê çaxê jî siyasî bûm. Îmkanê min jî tune bû û wer ma çû ser dilovaniya xwe ew ma di dilê min de. Heta got got min navê nebiyê xwe kirî Qedir kirî Qedir. Rast. Ew ji bo min şerefek herî mezin e. Yanî jiyana xwe de eger îro ez bibima çawa ez bêjim çi qawê te dilxweş bike bi qasî wê gotinê ez dilxweş nekirim. Yanî ez karim bêjim ez li hember barînê bala gelek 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 mahcûb im. Ama ez dê bûna xwe ji biraziyê wî ew biraziyê wî yek ji kurê wî yê ez dê bûna xwe ji wan û ji malbata wan dixwazim. Heger rokê ez werim Almata jî ez soz didim ez ê herim ser qebrîstana wî û tiştek ez dilê min jî de yê ez ê ji bo wê birayê barînê bala bikim. Tiştek ez demek kurt jî de ez xwazim hewl bidim gorim. Yani ez çawa bêjim? Ez xwazim vana bêjim em çûn bişkekê konserê. Di konserê de gelek qelebalix çêbû. Yani pir rast mala Xwedê pir qîmet dan. Gelek ew hakîm hebû, hakim navê wî çi bû? Abdullah belkî tu zane wefat kir. Hakimê dergahê bû yanî normal hakim bû. Bajarê Bîşkekê ne mamoste we got. Belê, İbrahimê Paşê hebû, Barînê Paşê hebû. Er İbrahimê Paşê, erê Bariyê Paşê hebû. Belê belê. Vana wan ew jî wan jî rehmet kirî. Rehma Xwedê wan xwestin min bibin mala xwe. Xwestin min bibin mala xwe, min got bi min re, min got bi min re hevalkî min î giranbuha ye ew ku bixwaze zê herim wir. Barînê bala min got ew ê ji bîya min te dibêrim got tamam. Îca digotin kuro bizanibin qedir zana bêyî min nikare. Mala wî ava. Yani ez çawa bêjim xwişka Gulnar, ez çawa wî bînim ziman. Ez îro pir jî xemgîn bûm. Bawer bike ez xemgîn bûm. Ez karim vana bêjim ji hevala pirsî dîsê dor hat ser me jî dîsê bersiva we bidim. Spasdarim ji bona we ez beşdarî bernama xwe jî kirim û ez tevlî bernameyê kirim. Gelek spas. Spas were. Keke keke Qadrê zana ez we re bêjim rastî jî qîmetê we pir bilind e. Qîmetê we nava em bêjin Kazakistan û Qirgistanê de pir bilind e. Yanî heta ez ekekê bêjim wekî ku ew kilameke te heye ew ekeke te heye ewa yanî restorana Kurdê me dibêjin dibêjin ew wir bisene keçike keçike hay keçike ew ewê kilamê yanî restorana de miletê başqe Qazax Ûris govend digirin dileyzin. Yani erê xudê. Yanî ewa biye em bêjin ew kilama te biye Internasyonal erê biye populer nî biye internasyonal nî yanî kilama. Gelek gelek spas. Lê Abdullah ez dixwazim bîran misada we heger hebe xwişka Gulnar misada we heye ez dixwazim biryarkê bêjim. Erê erê kerem kir. Kerem Kerem. kerem. Ez hatim Almaata Abdullah ez hatim Almaata ew cê firota em lê da tên. Cara yek emîn e. Ez ê dem konserê çend heb xort hatin pêşan min di nav wan jî de apê Hesen hebû ew Hesenê rojnamevan ew jî hebû. Xortikî got evana dibêjin li beda hunermendikî ne hunermendikî bejin bi zirav û xweşik û li hev û ji Ewropa tê kabê çawa ew xeyal dikin. Meriyekî wa kinik minikî wa çîkî mikî hat xort pirsî xort pirsî got ev kî hunermend kîjan e? Yekî got ava viya ye. Îja heşa huzûra we bira temaşevan jî gelek temaşevan jî li me guhdarî dikin. Ez lêbûna xwe zor jî dixwazim ewî xortî di bin guhê min de got ez dinim diya viya wele viya ne hunermend. Neyse me ew ya me ew xorta xist ber çavê xwe. Xwişka Gulbahar lêbûna xwe ji te jî dixwazim. Em li min jî rehmetiye Dilgeş heye. Ew jî hunermend Dilgeş em in. Lê navê min pêşî Qedrî Zana beriya ke ez werim jî ew qilîbê keçikê em ê bêjin rojdayîkbûna te yî wî qilîbê keçikê didin 5 dolara didin televîzyonê divê rojbûna Abdullah ji bo rojbûna Abdullah vî qilîbê keçikê dîn ser. Belê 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 rast e. Neyse konser xweş derbas bû. Apê Nadiro rehma Xwedê lê be. Hat ew oda hunermendê rûniştine ez jî li wir im. Li wê de Koma Kurdistan jî heye belkî înşallah ew jî dibihîzin. Min dî got Qedir Zana kî yî? Ema wa ket hundir wek hêçkî wek wa hêrs. Min got ez im apê Delal. Got binêre. Ne got merheba ne got tu çawa yî na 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 na. Got binêre. Min bihîstî tu radîkal e. Tu kilam milamê radîkal stranê radîkal dibêje. Got me ev salona kirê kiriye ji dewleta Kazakistan. Tu kilamê nebaş radikal bêjî nizam çi yanî min got apê min dî İsa got apê Nadir Hemkî sakîn be. Min got apê Nadir xelas bû got xelas bû. Min got binêr. Ez nizanim hunermendê di çawa çêbûn ez wan nizanim. Lê ez Ne ew hunermendê ki tê me bi qumanda tu pê li min ez ez çi bixwazim ez bêjim. Lê min got meraq neke ez te mahcûp nakim. Îca salon ne şixulê sandalya danî bûn. Wa her çar kes pênc kes li ser masakê bû. Were bû. Di wê çaxê jî mîkrofonê telefon vanê bê qeblo nû derketibûn. Têlsiz wan digotin. Min ji grûbê got ka mîkrofon got va av qebloyê min got na yekê têlsiz peyde bikin. Çûn mîkrofonê têlsiz anî. Kilama ewilê xweşik li ser sahneyê wan min rehetî xwend. A du emîn ez çûm ser masa apê Nadir. Bi niga ez çûm ser masê. Bi niga ha. Yani ez derketim ser masê. 45 deqa ez ser masa ma. Ji wê masê xwe tavênim ser wê masê, ji wê ser masê te xwe wê masê. Piştî bername xelas bû apê Nadir hat ez maçî kirim. Ew kilama kî ne em got tu nabêjî ji min got. Got tu wê kilamê nabêjî. Min got tamam apê Nadir. Piştî gez derketim min kîna em got ji min bêtir apê Nadirî jî digot. Apo çi lan digot. Di wir de ewî lawika hat îmze xwe ji min. Ew yek xeber dabû ji min re. Ê gotibû tu dî ne hunermend. Min got ka rûn. Terîşta min rûnişt. Apê Hesen jî li cem min bû. Apê Hesen min got Apê Hesen li cem te dolar hene? Got na. Got tu çi dixwazi? Min got tê vî lawkî bibe çarçiya Almaata qondera wî, gorê wî, qerewat hemû tê cir çêk. Ji min xeber dayî ya. Apê Hesen çû 250 dolar lê xerc kir. Wê çaxê. Îza ez te çawa karim bêjim pir mesela min wir film kişand Beşîr hebû serokê nexweşxana Dîna Beşîr navê Beşîr bû belkî tu nas dike. Ez nas nakim nizam belkî. Beşîr Beşîr kurapê İsa ye kurapê İsa ye belê belê. He. Beşîr Beşîr. Nexweşxana wî de min filmê min film kişand nexweşxana wî de. A li Dîna dine. Wê çaxê min polîsê Qaza Almaata polîs ereba wî û benzîn aydî wî min 100 dolar da wî bi sibê 80 bi min re bû heya êvarî. Wê çaxê. Yani tiştê wan ez jiyam xûşka Gulnar barî nebala. Wanî bi nîv saetkê bi qenalê wanî di programa di mere nikar bîn ziman. Rastî apê Mecîd jî were bû. Mecîdê Silêman. Belê belê rast e. Ew strana gi Asîka Qadir digot rokê navê wî jî nanîn ser ziman. Bê exlaqî kirin. Gerek ew helbesta bigota helbesta Mecîd e. Heta rokê em li televîzyonê bûn înşallah min bibihîze li Brukselê min max min zanîbû helbesta apê Mecîd e. Min got ev helbesta a kê yê xûşka Aslî? Got wela nizanim a yekî Kurdê me Kazakistanê. Yekî Musulman Kazakistan Musulman. Yekî Müslüman min nexwest ez zana min nexwest ez vê gotinê bêjim. Got a yekî Müslüman e. Min ji apê Mecîd re got min got apê Mecîd wanî gotiye. Apê Mecîd tişkî xweş bersiv xweş da İsa şahid e İsa Kurdistan. Fam kir? Barînê bala barînê bala hunermendikî wanî nivîskarkî wanî gerek em peykelê wan çêbikin. Lê mixabin wek millet Em gelek ez cana li Stenbolê hinek li min temaşe dikin ez heneka wan dikim. Ez be milê kuro ke ez bimirim hûn peykelê min çê nekin ez heqê xwe wa hela nakim. Bi şeref lê ez heneka wan dikim. Gerek em niha ev lawê apê barîne bala ew jî dinivîsîne. Gerek em qîmetê te dî mişter got min got ez ê navê wî helbestvan binivîsim. Ne were bû. Gerek em qîmetê em qîmetê nedin xwe Ereb û Romî û Fariz û Amerîkî û Rûsî nadin me. Rast, rast, rast. Ji ber wê yekê ez pir axivîm, fermo spas dikim bo te ev îmkana jî da min. Spas. Spas were jî mamoste ew bîranîn ew gerek em bizanibin wê dîrokê bizanibin. Min nizanibû yanî ku hûn dibêjin ew helbesta Aslîka Qadir wek stran gotiye ji kîjan helbestê dibêjin ez ez qe haş Welatê me Kurdistan û dîw mekanê me Kurdan hebû. Bi wê stranê jî bi wê stranê jî meşhûr bû. Bi wê stranê wekî di kesê me Aslîka Qadir nas nedikir. Heta min tişkî din navbera me derbas bû min jê got yani ez serbêjim. Kurdê Kazakistanê çima ji min hez kir? Çima ji min hez kir? Yani mesela ez çûm Rusya apê Hisên hebû. Yani mafyayê herî mezin ez wer bêjim. Sond xwar got jiyana xwe de ez ber Şivan Perwer rabûm, duemîn ez ber Qedri Cana rabûm. Ji ber ez natûrim di nava gel de. Mesela em el konserkê bû, ew konsercayê li Bişkekê. Ez ketime nava gel bibexşînin ji hezkirinê bo ama weke sîlam li pişt wan xistiye. Henek pir tişkî xweş e tu ji gel yek e. Tu dibî yek ne qoz bilind e ne kaprîs e ne egoîst e. Barînê bela yek ji wan bû. Barînê bela jî ne were bû. Nivîskar na. Normal sira ji rêzê ji gel bû. Ama eynî tişt tu nikarî ji bo hinkî dibêje ez navê wan naxwaz dibêjim li Almanya dijiya. Eynî tişt tu nikarî xwe ser gel mezin dikirin. Digot gerek gel bê destê min maçî kir. Gelek hebûn yek di do hebûn. Yek ji wan jî min neşt bê konsera min. Ha? Gotin em ê bê konserê min got barînê bala ji xêra xwe derin wefa nekira min jê pirsiya. Barînê bala hat ayna min maçî kir. Got gerek hunermend wanî bin. Min got ew şexsa Hela bi wê jîpa xwe, bi cîbê jî hatî, jîp dibînî de. Min got nayê konsera min. Gotibû ev qedrê zala pir niza xwe çend, min got tu nayê konsera min, ez nahêlim tu were. Û min nehişt li bişkekê. Tu kî tê xwe ser min mezin bike? Em hemû birê hev in. Tu hunermendê ê di nivîskarê, tu ana pêş moderatorê dikî ji me re. Kes kesî nemestirê. Bîskadê Remezan li min geriya. Ji Hewrê, Hewlerê. Got min bihîstî wê Gulnar ez cara yekemîn ji ser dibêjim. Min ji bîra kirim lê telefonê bigota. Got min bihîstî wê Gulnar ser Zana TV bernameyê çêkir. Min got erê. Got te baş baş kiriye. Te fam kir. Ji ber wê yekê gelek em ma van tiştên wanî bin lê gelek peyam hene. Hevalo tu jî Abdullah û Keke Delal silavê xwe ji van hevalan bişîn bi seda heval li ser we godarî dike. Silavê wan ji wan re hene. Kerem. Em belê ew gilî gotinê te hêçka te got gelek rast e, gelek durist e. Carayekê însan dayikê de bûnê însan dibe. Însan ne ev ne şaîr e ne ew ke însan e. Yanî dereca însanetiyê ji giştî bilindtir e. İnsan gerek carayekê însan ve paşê bibe her tişt. Yek jî eveke Kurda ye hinekî ew xusiyeteke Kurda ye ne rind heye wekî ku tê binê hinek yanî pere girt yanî hinekî ew girt xwe ser milet ra digire bilind digire yanî ewa me ra yanî ewa Kurda ra ne baş e. Tu cara yekê rehma Xwedê bavê min ve rehme lê bî digot digot tu Kurd î tu birê hev î. Tu Kurdî birê hevî. Ne prakororî, ne hikûmetî, ne kî, ne kî nînî. Tu Kurdî birê hevî yanî însan gerekî seviya xwe giştî weke hev bigire. Belê ez temaşevanê me ye hêja we gişta re selam û hurmetê germ dibêjim ji Kazakistanê, ji bajarê Almatê. Qadrê Zana boy Kurdê Kazakistanê dilê me ye, ruhê me ye. Yanî Qadrê Zana merivekî bilyan, merivekî kurdhez, merivekî welatparêz, merivekî ça ku meriv ça însan e. Lewma jî milet giş jê hez dike. Ne ku miletê Kurd tenê, miletê Kazak, miletê Ûris jî jê hez dike bira. Çünkü Qadrê Zana însanetiya xwe, camêrtiya xwe, meretaya xwe gelek bilind e. Boyê yekê jî wera dibêjim zor spas. Wekî ku îro em kirine beşdarê vê bernameyê bûne em em gelekî wera spas dibêjin. Bira Rebê Alemê Xwedê isa bike tu tim nava me de gul vî, geş vî neçilmisî. Kekê Zana. Rast e. Îca apê Nadiro rehma Xwedê lê be hat komalê wê çaxê berpirsa Semed bû rehma Xwedê li wî jî be. Rehma Xwedê lê be. Got ez dixwazim Qedir Zana bê mêvanê min. Cara yekemîn xelk ew kesên di komalê de matmayî man. Apê Nadir Nadiro kesî qola qola nedibû mala xwe. Ez te bê yanî ez dawet kirim ez birim mala xwe Semeda di goyê min ew berpirsyar goya ev du salê me la tam apê Nadir rok ez dawetî mala xwe nekirim. Xêr e. Neyse. Ez bûm mêvanê wî. Ji min re încîlik da min. Încîlik bi Kurdî încîl. Hîn li mala min hîn cem min heye. Încîl. Heya sibê ez wî axivîm. Go go min navê te bihîstibû go lê min nizanîbû tu quswa beşerat beşera te vekiriye. Ez çûm meclisa Almaatayê axivîm wek çand û wek hunermendkî Kurd li wê derê jî cipek dan min cipik cipik kulahek dan min li meclisa Almaata. Yekî mezin bû dizan didî yekî reş in ew cipê wan reş in û kulahek. Belê belê belê. Erê îja min got apê na got çi ye? Min got ez ê tişkî bêjim nexeyî te. Got na na. Ez çûm yazîxana navê wî ez wan baş nas dikim. Min got ez ê tişkî bêjim nexeyî te. Ez rica dikim. Got na na qedir zana tu serbest i. Got te ji dilê min ji min dizî. Rehma Xwedê li apê Nadir ji min wer got ha. Got xwe min didît gidihat dihat komal momel hemû xwe radibû ser xwe. Yani tişkî acayîb bû. Min got xwe ser serê vî gelî mezin neke ez bi qurbana te. Di jê got got yani tu dixwaze tu bêje ez dîktator im. Min got tu ne dîktator î. Na min got na apê na tu ne dîktator î. Tu gelek û tu ji bona me tu me li Ewropa li cîhanê tu me temsîl dike. Tu wek profesorkî nefteyê tu wek profesor heqîqeten jî apê Nadiro li Amerîka kitabê wî kitaba cî dike. Ne zilamkî hêsan e, ne însanekî ji rêzê bû. Fakat na ne ji rêzê bû. Ama xwe ev gelê me em zaten feqîr in. Em zaten belengaz in. Em heme di bin destê Tirkan mezin bûne. Hinek ji me bin destê Ereban mezin bûne. Hinek ji me bin destê Rûsan. Em zaten belengaz in. Ê em jî xwe ser serê xwe mezin bikin tişkî guneyî yaw. Ya ez tim Kazakistanê rebena bi şeref el malikê bû. Ez navê wê nabêjim. Min baş dizanî heqê nan bêrîka wê tune bû. Û dîsê jî çi dihat datanî ber min. Heta rokê min dizî ez û hevalkî ez çûm jêr aliş bêriş kir. Em miletkî wanî ne ji ber wê yekê gerek em xwe serê ji vî gelî mezin asla em xwe mezin nekin. Heyf xebîbetî ji vî avî kekê Abdullah belkî ji vî avî hekî ji min hez dikin ji bo natura min ji min hez dikin. Mesela kê ez dawet dikirim min negot na. Ez çûm malekê. Belkî xûşka Gulnar got belkî jî ew bû. Oy na na kilam kanê got şimikzerê. Ew belkî wî ew te got Selahattin belkî ew bû Gulna. Ez çûm mala wan sirf xwe ji min strana bêje. Paşê gotib ya ev qê dirî zana çiqa biçûçkeyê xwe yanî binê min dawet kirî hatî mala min. Dawa nekir gezer mala min ji berpirsyarê wê çaxê şofêrê Almaata Komalê wefat kir. Ew jî mir ya ew şofêrê wan bû. Min ji semed min got yani vê malê got nalo min got wele got kuro re ben min got ez ê herim min got ez dawet kirim. Min şofêr got ez çûm mala wî. Yani mezinkir mezinkir ji bo Xwedê ya bira Xwedê xwe mezin bike. Ew te tu kî ye? Kerem kir ez pir axivîm. Ama bi hûn dîtin ez pir kêfxweş bûm. Bawer bike bi hebûna bi xêra Gulnar hûn her hebin. Spas were. Spas. Dereka apê kekê Nadir de te çend gilî gotin ez jî du sê giliya dixwazim giliya tevî giliyê te kim. Rastî jî kekê Nadir merivekî profesor bû. Rastî jî merivekî ilimdar bû. Boy sahe apê Nadir de belkî sedava Kurdê me ye vira Kazakistanê Kurdê me ye ji ji Sûriyeyê ji Iraqê Kurd yanî dihanîn vira xandevan yanî xandevan digihiştandin. Kurdê me xwe vira Kazakistanê de sedava Ji wê evê de dixwarim bêjim birê min va kurê meta min jî du kurê meta min birê min ferzende. Ew her sê jî ji bajarê Qizilardê de saha apê Nadir de wana xwend unîversîtet xelas kirin. Profesor yanî heta 10 15 profesor akademî profesor derketine. Ewana giş saha apê Nadir dane. Apê Nadir merivekî bilyan, merivekî kurd hez, merivekî gelek baş. Gelek baş. Gelek baş bû. Niha lawê wî heye, lawê wî çi çi dike Abdullah? Lawê wî? Belê. Lawê apê Nadir niha ew hên karê xwe dimeşîne. Doktor bû ne? Ev kurê wî mezin doktor e, hekim e da doktor e. Eka doktorê eka naka emeliyatê dike ew dike. Ez tim nêzî xana wî, ez tim nêzî xana wî. Bûka wî wan min dîtin ez nas dikim wan. Erê, kurê wî dota ew jî cîkî eka kê da fîrmeka wan heye dixeftin. Yanî baş e, halê wan baş e, meta Helîme jî baş e, sax silamet e, baş e. Ê meta Helîme jî gelek em bêjin ew jî meta Helîme jî. Pir delal, pir delal, pir delal. Erê, wala çend caran mêvanê wan bûne gelek hurmet, meta Helîme gelek me re hurmet, hezret hurmet me re kiriye xwe jî. Meta Helîme xwe jî meriveke xandî, meriveke ew jî profesor e, ew jî meriveke gelekî zana ye. Me ew erê belê em ba jî rûniştin gel barînê bala jî pir ji hev hez dikirin ew apê Nadir. Erê, belê belê. Bayê min digot rûspiyê min e. Bayê min digot rûspiyê min e. Aynen, aynen, aynen rast bû. Rûspiyê min e. Fakat Abdullah dema ez hatim Kazakistanê welatperwertî hevkî li pêş bû. Tiştek ez dibihîzim anha kêm bûy mesela ez dixwazim ne ez wek giliyê xwe ji bo gelê Kurdê Kazakistan mesela ev xûşka delal çand û kultura Kurdî heyat dixwaze dimeşîne. Ser TikTok û ser sosyal medya û dersê dide û navçe dikin. Bi ya min gerek mere de alîkarîkê bide. Yani bi moral, maddî, aborî, îdeolojî, siyasî, piştgirî mere heger gerek mere piştgiriyê bide. Lê ez dibihîzim Kurdê Kazakistanê ê Sovyetê piçkî sist bûn ez karim wer bêjim. Yekî ji min got tu şeş mehal vê tê van Kurda hemû ya bikin niza çiyek. Ji min wer gotin. Belê. Mamoste. Belê, wera bêjim yanî kê ku dilê wî de, kê ku avî dilê de welatparastî hebîye hema saç dimîne qet yê ney şuştinê. Ew merivê ku em bêjin sifetê eka ne maske heye, dibêjin maske, Kurdî dibêjin çi nizanim. Maske ew maske xwe kiribûn maskê xwe derxistine ewana ewana re em ê çi dikarin bêjin wê re wana tiştekî nikarin bêjin. Yani Kurdê ku welatparêz in dîsa jî welatparêz in dîsa jî milethez in. Erê yanê ez dereqa Kinyazê Îbrahîm da jî bêjim rehma Xwedê lêke ew jî çû rehma Xwedê ew mêrkê jî çend kitav boy meyteva boy dersxana ew jî çend kitav em bêjin çap kirine îro bajara gunda da ew qada kitabê wî jî derbas dibin. Yanî ser Kurd çi qasî bilind ve boy Kurd ku boy Kurdîtiyê boy Kurdîtiyê çi bike em wan re serbilind in, em wan re kêfxweş in. Mala wa ava. Qazaxistanê de Vira dewleta Qazaxistanê de tu qedexe tune ne. Boy zimanê Kurdî, boy çanda Kurdî tu qedexe tune ne. Dixwazî kitaba berde, dixwazî kilama bêje, dixwazî helbesta bêje, tu qedexe tune ne. Ya vira çi Ben Qazax çi tiştê wî heye, isa jî ya Kurda heye. Heqê çiqas heqê Qazax heye, heqo jî heqê Kurda heye. Lê hinek meriv naxwazin serê xwe biêşînin. Na di vî alî de baş e, Qazax baş e. Ji ber ke di meclisa wan di wê çaxê di meclisê de odak ji bo Kurda hebû, odak ji bo Türkmena hebû, odak ji bo yanî ew qurala wan heye min çû dît yanî min bîzat dît berî 20 salî bû tabî. Ama bawer bike min do dîsê di bernamê got Kurdê me Kazakistanê li ser eslê xwe êk baş mane ew. Yani di mala xwe de Kerema Kerem kir. Mesela mille ve vekilê me jî vekilê Kurda jî mesela em bêjin çend sala berê vî çaxî bû pê çar sala pê çar sala pênc sala wekîl Nebîyev xortê me kurê birê me ye bû Bû deputat, bû deputat. milletvekili bû Milletvekili. milletvekili Kazakistanê. Yani hilbijartineke dinê ve belkî îmtal heye belkî dîsa bibe milletvekiliyê Kazakistanê. Yani Kazakistanê de welatê me Kazakistanê de miletê Kazak miletekî demokrat e, miletekî baş e, miletekî em bêjin tu yasa pêş miletê başka yasayê qedexe tune. Lê mixabin em xwe eger xwe naxwazin em pêş kevin ewa tiştekî başka ye. Em bêjin tu yasa tune. Çiqa heqê Ûrisa heye, heqay heqê me ye. Çiqay heqê Qazaxa heye. Qazaxa heye, heqa heqê me ye. Çiqas heqê mesela me Uygura heye, heqa heqê Kurda heye. Yani em xwe eger ku pêşketinê bixwazin em dikarin gelek pêşkevin. Rast. Rast. Gulnar em her sê em axivîn qet na xwediyê bernamê tu yî, xwediyê program tu yî. Tu moderator tu yî lê em te bêtir baba ez xwe dikişînim alîkî za kerem ke. Kar û bi rûmet ve guhdar dikim. Dema ew tiştên dîrokî çêbibûn em ciwan bûn me nizanibû. Lê wan salan salên 95an 97an Mamoste Şemdîn dihate vira Xozan Şemdîn û Reşo hatibû. Qadrî Zana dihat, Şirîn hebû, gelek helbestvan, gelek hunermend dihatin Qazaxistanê. Şivanê Perwar çend cara hatiye? Şivan Perwar çend cara hatiye? Niha analîzek heye, min xwe ez wê yekê xwe ça dibînim wek mamoste. Dewletên Sovyeta berê de Rûsyayê em hildin, Qazaxistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kirgizistan. Qazaxistan ji bo zimanê Kurdî gelekî pêş ketiye. Vê derê me hunera xwe jî parastiye, kevneşopiyên xwe jî kevneşopiyên xwe jî parastiye, ziman jî parastiye. Dema eva meha Adarê derbas bû li her deverên me vê derê biçûk Newroz çêdikirin. Niha tiştên gelekî taybet ji bo ziman li vir Qazaxistanê tê çêkirin. Qazaxistanê Kurd ji bo zimanê xwe gelekî pêş diçin. Ew rast e kes nikare me qedexe bike, hemû tişt destê me xwe de ye lê dîsa jî îro em şanaz in ku em derketine vê veşanê. Ez bi Kurdî diaxivim. Evan mîvanê min diaxivin, mamoste Qadirî diaxive û bînerê me jî me fehm dikin. Ji ber ku em miletek in, em netewek in, em ku derê hev in, em bi zimanê xwe hene. Ez herdem bi vê yekê dibêjim, em ku derê hene, em bi zimanê xwe hene. Lê kê heta îro ziman haniye? Zimanê me ji bo van nivîskara hatiye parastin. Ha evana parastin zimanê me, erê. Û mamoste Bariyê Bala bi sê zimana eva pirtûka hatiye çêkirinê, avakirinê. Kurdî ye, Rûsî ye, Ermenî ye. Ew tiştekî taybet e. Niha em dîsa hinekî ji bo van pirtûkên mamoste ez dixwazim bipirsim. Anar, ew pirtûka Kulîlîkên Neçilmisî ew tenê helbest bûn yanî ku wê derê roman jî heye, proza jî heye. Na vira esas helbest e lê proza jî heye, roman jî hene. Miho û Têlî. Abdullah, kekê Abdullah. Tê numara xwe numara xwe bide Gulnar bira ji min bişîne. Tamam. Bera ser çavên. Kerem. Mamoste vira helbestin helbestê welat hezî, lîrîka, hip hezkirin, şîret ji bo zaroka helbestin çend helbeste, poema ye, şano ye, seyran, miho û têlî du şanoyê vî derketine. Ev pirtûka birayê Hejar berdaye, Hejarê Şamîl berdaye. Redaktorê wî Hejarê Şamîl e. Redaktorê sereke Hejarê Şamîl e. Li Qirqistanê bajara Bişkekê. Deng qut bû. Deng qut bû ez bawer dikim belê. Lê çi bû çi be. E Gulnar tu biaxife yani ev gelek peyam hene silam milavê xwe bişînî alemê pir peyam hene. Mamoste Qadrî, li wê derê eger ku nivîs hene yê ku dixwazin tiştekî bipirsin kerema xwe dema me he. Pekî dixwazin tiştekî bipirsin ez bersiva wan dikarim bidim. Silav silav hene, silavê wan hene wekî di serkeftinê ji wer dixwazin, bernama we nûr dixwazin ew in. Niha Kurdên Kurdên me Serhedê gelekî hunera me parastine. Ez bêjim stranbêjên Serhedê yê navdar. Mixabin înterneta malbatê qut bû. Ew Serhat Ara Arhat divê bi rastî Kurdê Kazakistanê gelek bihêz in û welatparêziya re gelek pêşketîne we jî xwend ez bawer dikim. Wekî din jî hene. Spas. Em em bi zimanê xwe bihêz in ewa rast e. Niha van demên van demên naka kes nikare me re bêje mafê me heye ji bo zimanê me. Hemû tişt em dikarin. Em bi cil bergên xwe jî dikarin, em stranê xwe jî dikarin bibêjin. Yanî ku zarokê me dema diçine dibistanê dikarin hunera xwe nîşandin, tradîsyên xwe nîşandin, çanda xwe nîşandin. Naka demeke se hatiye hemû tişt ji bo parastina me wek netew destê me xwe de ne. Kesek nikare bê bêje deriyê me bixe û bêje zimanê xwe neaxivin. Tiştên wisa tune ne. Ew demana çûn. Ew demên digotin ereba destê zaroka dixistin dikutan ew zarana nedîştin bi zimanê kurdî biaxivin ew demana çûn. Naka em azad in, em serbest in ji bo zimanê xwe lê gerek em fehm bikin, xwesteka me xwe hebe. Em ê çi bikine ziman? Ji bo çi me re ziman lazim e? Heta kurdek jiyan ciyanê de hebe, heta peyveke kurd hebe, netewa kurd tu cara qut nabe û nahele. Em heta peyveke bi kurdî bizanibin em wek netew tu cara hinda nabin. Heta ku Belê, temaşevan dipirsi xûşka hêja dibe wê bernameyek kîjan rojê çêkê yanî bernama ek zana TV. Pirseke baş e lê me mamoste Qadrî zana me hê plan çê nekiriye ji bo ez karê min heye karê min aborî ez diçim kar û dereng êvarê têm veşanê ji gerek vekim ez nizanim naka kîjan rojê bibêjim em ê piştî veşanê şîrove bikin hev mamoste. Aynen wa hevala jî bihîst ez bawer dikim. Belê. Ez silavê xwe dişinîm bînarên hêja we re. Ew jî bihîze gelek silavê wan jî hene ji Stenbolê ne ji Amedê ne ji te ji Elmanya gelek hene şêr û piling nizan ku ye nizan gelek hene. Wele çêkin şêr û piling gotiyê binêri wele çêkin yê zaf baş be. Tu dixwînî ya tu naxwînî li ser ekranê mabêtî? Dixwînim spas. Ew jî dibê çêkin. Mêvane te diket ez bawer dikim înterneta wan ji ber înternetê zayîf bû. Mixabin isa çêbû mamoste naka ez dixwazim ve bixwazim tiştek ew vîdeo min şandibû ya barê bala kerema hûn dikarin Ka ez binêrim ez vîdeoyê bibînim ez bînim ser ekranê ez bibînim ama. Ew vîdeoke gelekî dîrokî ye sala 2000 2000 çêbû Newroz vê derê çêbûbû Qazaqistanê û li wê derê bariyê bala ye. Nivîskar Hacî Silêman e û nivîskarekî din ê helbestvanekî din ê dîsa li wir e. Ew bavê Sedî Ûsiv e. Sedî Ûsiv jî helbestvanekî virê navdar e. Kerema xwe hûn bikarin bînerê me jî bibînin. Ka ez binêrim. Ez bawer dikim min dît ela ez ger bavênim ser ekranê dibe. Erê, bira bê ser ekranê û berfire be û em bibînin. Bala xwe bidin. Mamoste berfire nabe, Na vîdeo ama ev e. Vîdeo wanî hat kişandin. Dîroka me Kurdan cîkî herî muqîm digire. Em Kurd miletê şerqa kalî herî qedîm in. Erê barîne bala ev e. Têne hesabê yek ji jê em in. Ev çejna wexta Kurda serê dehok pê çagûça heciqand wî çaxî hate kifşê de. Eva agirê serkeftiyê ye, agirê azayê ye. Em aza ne, em ê aza bibin. Em înşallah ev agirî em ê ser çiyayê Sîpanê, ser çiyayê Agiriya Kal, ser çiyayê Zagros vêxin û temam Kurdistanê bibe aza. Înşallah. Matevanê nêza barînê dala ev e. Hezar rehma Xwedê lê be. Heval tu delal bû. Ev jî bavê min e. Hevalê hevalê Qadir. Ew bavê te yî ne Abdullah. Erê wala ev jî bavê min e. Ev jî bavê min e. Axa me bide me Kurda. Bi zehmet tu dere temaşe dikin. Axa xwe bimirin. Erê hûn hatin hûn bi xêr hatin. Ev dera ku dere Gulna. Ev der. Axa rave, maqul rave. Aha. Kurda serê çiyê şemir maye bê. Gulnar ev der ku dere? Kula rave, çar gurçika rave. Ewla aştibulak e, aştibulak e. 2001 salê Newroza 2001 salê ye. Hat bihara rewş û rengîn, deşt û zozan tev xemilîn, ji xew re bûn cot û cotkar, gotin bi xêr bêyî bihar. Quling hatin ji berdiyê, hêrîn danîn serê ciyê, av vexwarin çavkaniyê, gotin bi xêr bêyî bihar. Kewê danîn li ser zinnar, bilbilê kir gazî hewar, kevot jo dihatine xwar, gotin. Ji sala 1991 an û vir Apê Hesen ne? li Apê Hesen Kazakistanê Rojnameya Kurdistanê tê Ev apê weşandin. Hesen erê ew ewî hêçka Ev şêr got rojname ew jî li ew temamiya jî xalê Kazakistanê apê me digihêje xalê me destê ew jî xwendevanên Kurd. Usivê Erê. Usive. Beşa Selahaddîn Eyûbî heye. Usive Feke Abla. Zimanê Kurdî heye, beşa çand û huner heye. Bira gele şuxulê tarîx, dîrok hatiye xewkirinê de. Dîroka me ha. Hesen. Beşa dîrok hatiye têde nîşanê. Kerem ke, kerem ke, gerem bixwînin, gerem vê qazetê komekê binê de. Qazetê girêdanê bola Kurdê Kazakistanê ye. Eger hûn komekê nedine qazetê de qazetê girêdanê de. Ez Hesenê Hecî Silêman im, berpirsiyarê Rojnama Kurdistanê me. Rojnama Kurdistanê îsal deh sal e li Kazakistanê dertê. Dewleta Kazakistanê bona hindik netewa Gele îmkan vekirine ku bona çend hunera xwe pêş de bibin. Usa jî bona miletê Kurd, bona zimîn, edebiyatê, dîrokê gelek îmkan vebûne. Usa jî eva nimûneye nimûneya Gazeta Kurdistanê ku ronayî dibîne li Kazakistanê. Armanca me ew e ku vê gazetê ve em bona gelê xwe înformasyê siyasî bûyarê Kurdistanê dibin, em bine gelê xwe usa jî bûyarê li Kazakistanê dibin, em wana bigîne gelê Kurd de. Ya ew Hesen çiqas delal bû ya. Ya ew jî merev gerek ji bona wî jî rokê bîranîna wî jî Rojnameya Kurdistanê li Mala Kurdan li Alma Ata tê çapkirin. Gerek merev wî jî bîr bîne. Çiqa ew apê Hesen, apê Mecîd ez vana ji te dixwazim. Bîranîna wan em ê pêk bînin. Tamam. Baş, baş, baş. Ew tiştekî baş e erê. Ji xwe bîne ya. Naqa ji bo van nivîskarê me navdar û hêja em serê xwe bejna xwe ber wan ditewînin û em dizanin û em dîne ser ziman jî dişikirînin jî bi parastina wan îro em bi zimanê xwe dikarin biaxivin. Aynen rast. Ka em dubare ez xwazim em lê temaşe bikin hela bira apê barîn bê serî dibê. Kerem kir. Kerem kir. Hmm. Ez di wê baweriyê de me ev vîdeo Temaşevanê hêja ez a Kazakistanê Almaata Newroza Apê Barînê Bala ev e. Miletê şerqa kalî herî qedîm in. Çi qas delal bû yaw. Têne hesabê yek ji jê em in. Ev çejna wexta Kurda serê dehok pê çagûça heciqand wî çaxî hate kifşê de. Eva Agirê serkeftiyê ye, agirê azayê ye. Em aza ne, em ê aza bibin. Em înşallah ev agirî, em ê ser çiyayê Sîpanê, ser çiyayê Agiriya Kal, ser çiyayê Zakros vêxin û temam Kurdistanê bibe aza. Înşallah. Abdullah bavê te dijî? Na kerama Xwedê. Di sala Ma ma di zara di zara TV îdi ma îdi ve zara TV bi arşîv heya dünya hebû ew ji zara TV de hebû arşîv ew gelek baş tê Mala te ava Gulnar ev alîkariya Gulnar e. Eskerê Kurda serê çiyê şemir maye bê te nove Maqulo rave çar gurçiko rave ez qurbano rave em kor û seva te Xalqê alemê xalq rabî te axa me Kurda birîne amin. Hat bihara rewş û rengîn deşt û zazan tev xemilînin ji xew re bûn cot û cotkar gotin bi xêr bêyî bihar quling hatin ji berdiyê hêlîn danîn serê ciyê av vexwarin çavkaniyê gotin bi xêr bêyî bihar kewê danîn li ser zinnar bilbilê kir gazî hewar kevok jor dihatine xwar gotin. Taxa Berberê, taxa Kofî Sitarê ma. Ma. Kofiya wan çi ye? Ya min e xatir. De fermo. Spas. Zarin ez dixwazim çend gilî bêjim. Min bibaxşin ez dixwazim çend gilî bêjim. Kerem. Bavê min giran bû. Çend roj bû. Çend roja şûnda çû rehma Xwedê. Ez Evdilê bira em çûne cem. Me dît dinivîse. Min got baba ev çi ye dinivîsî? Got helbest e dinivîsim. Min got ê baba vê halê te de çi helbest? Na. Heta bîn bîn min de ye ez ê binivîsim. Min Kurdistan nedît bira zarokê min bivînin, bira neviyê min bimînin. Lê heta bîn Ber ber bi berê ber ruhê min e. ber ruhê min e ez ê binivîsim. Yanî heta mirina xwe nivîsî. Ez dizanî zanin ez dixwazim wesiyata wî bixwinim eger hûn îznê bidin. Hîvî û îltîmayê dikim. Ewa wesiyetnama bavê min e. Kerem kin erê. Min jî dixwast ji wî bipirsim. Ova li vir heye. Erê hema ez ê ji pirtûkê bixwinim tenê nek çavên pîs divîne. Ez dikarim şaşî berdim. Gelî serekê me yê aqilbend e, siyasetzane ye, welatparêz e, namûs e, qîret e, comert e, qehreman e, pirnav û dengê xwe yê huner. Hurmet. Roja îro bextê gelê gelê me ketiye destê we. Xwedayê mezin îdê em kirine bîra xwe. Rûyê me teniya ye. Temam Kurd ji xewa hingorî rabûne, heqê xwe dixwazin. Hûn jî rabin, derdorê xwe mêze kin. Hesabê bidine xwin wekî hûn kî ne. Firsenda wa dewrekî carekî dikeve destê meriya. Îro ev firsenda destê we de ye. Firsend teyrê baz e, dest terket îdî paş de venagere. Dîsa dewr pêwîst e wekî ev paş de bê. Ez çawa helbestvanekî îxtiyarî, hêsîrî, hejarî, hemû derbên neyara re tele cansotî dîtî, boy azaya welatê xwe, Nav temam emrê xwe timê giriyayî, naliyayî, kizikê de heliyayî, bê per û baskî, sêfîlî, sexîrî, tengezarî, hejar, pêsîrûkî, derober, ji navên kurdên koleye feqîr, ji welat dûr rica dikim. Pêşwe bejna xwe ditewînim dibêjim. Îdî bes e, bes e neyarên me yê xwînrêj, namûsa me bawêjne bin piyê xwe pêpez bikin. Konên me vala bikin. Hemû hebûna me bikişînin xwe re bibin. Dîroka me veşêrin, red bikin me. Çawa gel înkar bikin. Çand û kultura me bikine malê xwe. Heçê mayî bin axê de veşêrin. Egît, mêrxasê me zindana de birizînin, dar de kin. Mala me de hukmî ser me kin. Nolî gura bedena me vejînin, me bisurînin. Dê bavê me bikujin. Keçên me yê bedav bibin heramxana de xwe re xweyî bikin. Bê kêfê xwe derbas bikin. Zarokên me bikine sêwî. Birçê me yê belek da razên. Em jî ber em jî bê lihêf û bê pergav bin, bin tavî teyroka da nav şilî şoya da razên. Ji emrê xwe qet tu tiştî fehm nekin. Îro hebûna îro hebûne sibê tunebûne. Bê rêç û bê navdeng nolî bînberekî sade ji dinê herin. Me çi dît? Qet tu tişt me nedît. Dubar dubar rica dikim. Hemû hewra bibin yek. Vê firsendê ji destê xwe bernadin. Îdî roja serxwebûnê Kurdistana me yê delal ser tiliya tê jimarê. Meselên salên bihorî 1920 bîsiyê salê û yêd mayîn neyne holê. Wê ji bîra xwe yekcar derxin. Her yek ji we ez im ez im nabêjin. Gunê we wî gelê vê gelê bê wî gelê bê xweyî, bê xwedanî, bê piştovanî derober bûyî bê. Îdî bes e, hemû bibine yek. Dengekî zelal zexm biqîjin. Hemû kulma xwe serê neyar xin. Bêjin, bijî Kurdistana me ya azad. Serê neyarê me nolanî me rê şahmarî bipelxînin. Bila nolanî tejî tula têxine kastekast. Ji welatê me derên. Birevin, ji ku hatine dîsa herine wir. Wir jî temamî ziya bibin. Pêş yekbûna me zendeger bin bimînin. Fem bikin, gel ku bû yek ji xew rabû, ber piya wî tu zer, zinar, çiya, banî deyax nakin. We çi daye pêşiya xwe wê jî biqedînin. Ez jî şaşa bêjim, welat şirîn e wek tu wek wek wî tu tişt bi tam tu nîne. Zû zû biweklînin, ax can, ax can, ez delîl, ez qurban, ez qurbana te me welat. Navê gelê me nav galê gelê din de çawa gelekî qehreman, merd û welatparêz bê naskirinê û timê bê kişandinê. Ala me yê sêrengî yekcar ciyê xwe bigire nav alê dinê de û îdî kes wî ji ciyê wê ranake navêje binê piya. Al nav û namûsa gel e. Ez rewa dibînim wekî wê helbesta xwe biweklînim. Dinya hejiya, dinya rabû, Kurd nebû yek, şiyar nebû. Nika dike dawa heq e, hemû dibin Kurd neheq e. Problema xwe problema xwe tevî hevdu hel bikin û yekdeng azaya Kurdistanê dinê re elam bikin. Zimanê neyar qut kin. Bila îdî nikaribe bêje Kurd tunîne, Kurd neheq e. Kurd hene, Kurd dijîn û înşallah zûtirekî Kurdistana Kurdistanê yê azaya xwe bistîne. Wedekî kurt de her çar parêt Kurdistanê yê bibin yek û dewleteke Kurdaya mezin yê bê çêkirinê. Û ewa ev vesiyet vesiyeta bavê min, min welgerandiye zimanê Ûrsî jî, zimanê Ûrsî jî Kurdistan rû de derketiye. Erê spas, spas were birêz Anar. Hemû Kurdên Cîhanê em çiqas hene? 50 milyon in, 70 milyon kes nizane. Armanca me yekemîn ew e. Em rojekê herin ser axa xwe û esmanê xwe bibînin. Gulnar min bibexşî, Gulnar min bibexşîne. Üniversita İsviçre a welatê Swîsra, Üniversita wan ku welatê Swîsre welatkî herî giranbuha yanî welatkî ne serxist û bindevî. Üniversita wan salî Çîn lêkolîn kiribû 72 milyon 530 hezar Kurd hene li cîhanê. Yani ev statîstîka resmî ye. Resmî 72 milyon 530 hezar Kurd hene. Min gelek cara got ser ekranê. Kerem fermo bibexşîne min tu qut kir. Arman spas were ku ew şîrove kir min qet nizanibû. Niha 72 milyon Kurd hene cîhanê, 72 xwastek hene ku Kurdistan azad be û em herin ser axa xwe û em bi hev re bin bibine yek. Û ew xwastek hemû nivîskarên me dinivîsin. Hemû helbestvan, nivîskar, stranbêj, dengbêj bi wê yekê ji me dixwazin, rica dikin. Kerema xwe Kurdno bibin yek. Yekîtî yê me biparêzin. Yekîtî Yekîtî rizgariya Kurdistanê. Ji vê zêdetir ez çi bêjim? Nizam dema we ez bawer dikim 10 15 deqê me heye Xwedê zane. Ne were xwişka Gulnar. 10 deqe mane. 10 deqê me heye. İca mêvanê te ez jî mêvanim de berê gotinê bid pekê Abdullah bide hevala. Em ê xatirê xwe bixwazin. Spas were ji bo alîkariya Li cem van hevala ez xwazim tişkî ji te rica bikim. Apê Mecîd ew Hesenê Silêman ey rojnama vana malbata wan bîn em wana bi bîr bînin barê em vî qenalî wek Zana TV em vana bînin bîra gelê xwe. Eger tu karibe vê ez xwe bike plan û proja. Demên pêş de em ê tiştekî bikin. Ew mamoste Hesenê Hecî Silêman yekî bi rûmet e gerek ya jî bîne. Apê Mecîd jî helbestvan bû strana wî di cîhanê deng da. Erê. Apê Apê Abdullah alîkarîkekî bide me em nûça agahiya berev din û Bile ez ê nac Abdullah rica bikim wek Qedrî Zana rica min ê alîkariya bidin Gulnaz. Ser çavê min, ser serê min, bê rica, ser çavê min, ser serê Rica min. min e, na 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 na. Bi Xwedê bi Xwedê hûn tune bin, bi Xwedê hûn tune bin Qedrî Zana mana hêç in guh nedê. Îs esil helq gel millet netew. Şexsî Qedrî Zana kî ya? Bawer bikanî. Kesî dîse em gel in, em hev in. Îca eger hûn alîkariyê bidin Gulnar wê ew ê jî pêş keve. Serçavê min ez ê yanî min her tim jî Gulnarê re gotiye, xwişka Delal re gotiye, qîza xwe re gotiye, min gotiye apê te tu çi kê derê çi lazim e apê te kêleka te ye, bal te ye. Û ez jî îca bêjim Abdullah rastî ez dixwazim carkê duda carkê bêm konsêra çêkim li Almata û van konsêra jî diyarî wek rehmetê Barînê Bala wek Hesen diyarî wan bikim lê ev qenal ez tenê min jî heşt deh însan li ser vî qenalê dixebitin bi tenê ez wan birêdim hekî dûrma min jî ne misaid dike ez qenal bihêlim û werim ez dixwazim werim Kazakistanê min pir bêriya wan kirî bawer bike min pir bêriya wan Ser çava, ser çava apo, ser Ser çava. çavê me, ser serê me. Me jî bîriya te kiriye, me jî bîriya te kiriye. Hezkirina Xwedê, Xwedê derfetê bide, Xwedê nisretê bide. Em ê jî werne em ê jî werne Ewropayê, hûn ê jî werne Kazakistanê. Lê Guhor were hûn ê bibin mêvanê çêkirina derve epa çêkirina em bêjin bernama em ê alîkarê xwişka xwe bin, qîza xwe bin, em ê alîkar bin. Ew besî me, ew besî me ye. Alîkariyê bidin Gulnar, ew besî me ye. Hekî Gulnar çawa bêjim wek şerm dike yani halbikî ev çand û kulturê tê dewrê keve tê alîkariyê binde werhasil yani dixebite jî dûrma xwe ez dûrma wê jî dizanim rica me yani ji Kurdê qaza ji ê wek wer rica min heye. Lînka Serçavê me hevalê zane kekê zane serçavê me em ê min gotiye qî Gulnarê xwişka xwe re gotiye hevalê re gotiye min gotiye her tim kîngê çi kê derê çi lazim e apê te hazir e. Boy em bêjin ew kê jî îro te ew ka ketinê kîngê bername ketinê hûn dixwazin em mala Mecîdê Silêmîn de em hazir dikin kîngê wexta we heye kîngê zemanê we ye ser seraser çava ê pey wê re jî ya Hesenê Hecî Silêman em wira jî dikarin ew jî her jî apê yek kurê xatiya min e yek jî apê min e. Yani welatparêzin welatparêzin em wira jî Apê apê Nadiro mesela apê Nadirê Nadiro dünya cihan dizane lê wek medya Kurd wek netewa Kurd em wek ez dibêjim em dê xwedî derneketine. Oysa eger Nadiro Nadirê Nadiro rehma Xwedê lê be hemwelatîkî Rûsya ba hemwelatîkî Ewropa ba hemwelatî ba wê peykelê wî çêkirina wê ew bedexsina asta herî zor. Ji ber wê yekê em ê xwe xwedî derkevin wek qana wek zana tibî wek we gerek em li hevdu xwedî derkevin. Belê belê rast e. Apê Nadir yani Atrao bajarê Atrao universitetek ser navê Apê Nadir e. Yani Apê Nadir em bêjin qîmetê wî her tim nava gelê Kazakistanê de nava Kurda de jî heye lê nava gelê Kazak Kazak de daha gelek bilind e. Yani em bêjin ku dive roja bûna kekê Nadir yani roja rehma Xwedê çûna rehma Xwedê çûna wê ya her tim wira derbas dikin. Profesor, akademîst dicivin aka wê ya derbas dikin. Kerema xwe ez tiştekî bibêjim. Kerem. Mamoste Qadrî ez Ez ciwan im, belkî tiştekî bêjim lê hûn min nexeydin. Lê ez aha difikirim hizir ramanê min hinekî ji we cuda ye. Ji bo çi? Ew hêzê xwe, ew perê xwe em bidin peykera, ez bêjim peykerê, ez nabêjim ew merivê hûn dixwazin peykera çêbikin, ewna bi rûmet in û bi rêz in ji bo me. Lê em heta negihîştine Kurdistanê em peykara çê em dibistana ava bikin û pirtûka ava bikin ji bo zarokê me zimanê xwe bîr nekin. Ez bawer dikim xalê Nadir hebya yê bigota na tu peyker min re lazim nîne, pêwîstî nîne. Dibistaneke zimanê Kurdî ava bikin hemû tiştî çêtir e. Rexna te cihê xwe de ye lê ji gotinê me re wer dibêje. Yanî me re dibêje diyarî yanî onûre bi tirkî wer dibêje ez bawer dikim. Peyke yanî gotin wer dibêjin. Normal tu rast dibêje. Heya me re bide demirikî çîmentokî niza çikî me re bide dibistana veke 100% ez tevlî te dibim û spasdar im. Rast im. Naka naka li vir Qazaqistanê em dibistaneke biçûk ava bikin Kurdên Sovyetê, Kurdên Asya Navîn bizanbin li vir dibistan hebe, ew ê bibe ji bo wan tiştekî pîrozî. Ku derê hebin yê bêjin a dibistana me Kurdî heye, pirtûkê me hene û zarokê me pêşerojê de ziman hinda nakin. Ji bo me wek mamosta zimanê Kurdî hemû tiştî ez wiya didime pêş. Rast e. Me pêş û ew parastina ziman. Piştî bernama me jî nûçe hene. Kemal Oxtan a îca xwedê bername jî tu yê kerem kir. Ama min van dostna dîtin ez pir kêm xwe jim bawer bike gulna bi xêra te spasdar im. Hele hele her du xort her du ciwan her du delal yek biraziyê wî yek lawê wî Barînê bara ji bo min taca serê min bû. Ez çi ez jî ne heger rokê ez ê hey werim Kazakistanê bi soz ez ê herim ser Kazakistanê lê bûna xwe jê xwaz. Ser sere ser çava ser sere ser çava ser serê me ser çavê me. Erê, mamosta Qadirî hûn bizanbin dema ku hûn bêne vin vir hûn ê çak herin welêt. Em ê were nanê tendûrê daynin, em ê were penîr, em ê were pêre bidin, gûlikê bidin, catlî, ça catlî. Eger ku hûn bêne vir hûn ê ça herine Kurdistanê. Ez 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 şeş cara hatim. Hunermendê Kurda ê yek emîn ê gelek cara hatiye ez bawer dikim ez im. Rast rast. Narê. Rast rast rast. Ve gelektir kes nehatiye belkî şivan şivan belkî şivan hatine lê bawer bike ez ji hemûya êk tê hezkirin ez bawer bike ha ji ber ez natûr bûm di nava gel de. Rast. Çawa bêjim ez çûm malekê rokê Ez çûm destê jinikê, jinikê emir bû li Sibîrya. Ez çûm Sibîrya. Doktor hatibû şevê. Diya wî bavê wî gotibû keko layê me em nikarin wer şevê heger mimkin bû qedî zana bînin mala me. Lawê wê lawkî wê doktor bû û yek jî eczanecî bû êgê apotekê eczane bi derman merman difirotin. Belê belê belê. Erê Abdullah em çûn ez û berpirsyarê wî bajarî min bi erebê em çûn. Şixwa jinikê çav min kir ew kofiya wê hema min kofiya wê maçî kir û min destê wê maçî kir. Em rûniştin me nan xwar nanê erdê em erdê rûniştin. Ew lawê eczane êk derman difirot. Balîf xist awa ber çengê xwe û palda û wernad. Min lê nerî, min lê nerî. Min got keko, got kerem ke, min got rab ser xwe rûn. Got çima? Ya min got binê ez li vir im, diya te yê, bavê te yê û ev mêrkê tenişta min jî berpirsyarê wî bajarê hemî ye. Eybî yaw. Yek ji min yek ji wî re nebû. Ama min kevçî danî bi şeref bi namus. Li Sibirya. Min kevçî danî min got rab. Min şeva re got min got merin. Diya wî giriya min got tu bi qurbana vê diya xwe be. Ez bo diya wî dîsê roniştim. Yani ew Kurdî wer natûr, Kurdî wer welatperwer. Ez wan baş nas dikim xûşka Gulnar. Lê mixab. Îcar ez dixwazim carkê werim ez ya rast bêjim. Ez hema yekî bibînim dewsa xwe vî qenalî rê bide bibe wek hewê du hefta. Ez ê werim. Heger te xatûn jî dît xwe Şêx Remezan. Eh, eh. Pir siravê min dikin. Heta ez tên destê wê min pir nanê wê xwariye. Pir. Dizanîbû ku ez pincar hez dikim. Xatûnê dizanîbû pincar û Tumas, Mumas, nizam tera Bi şeref sibê sibê zû diçû pazarê ji min ew tanî bi şeref bi namus. Ya di jiyana xwe de ez wan qet ji bîra nakim. Xwedê te razî be. Xwedê te razî be. Spas were. Spas. Gelek tişt anîne bîra xwe. Ez îro weke li Almata tu zanî ez îro weke li Almata û her sêdî taca serê min e, bawer bike. Xwedê ji te razî be. Xwedê serê te xayke. Xwedê emrê dirêj can saxî bide te. Bextewarî bide te. Ez ê xwe gotê xwe dawî bêjim û jî û jî çi dibêjin bêjin. Ez silav û rêzê xwe pêşkêşî we hemûya dikim. Numara xwe jî bid Gulnar ji min re. Gulnar ji bo te spas gite ez derxistim bernama xwe ez şeref te da min û ez bi xatirê xwe jî we dixwazim îd hûn jî bernama we jî hîn pêşeş deqê we heye. Serçav û silav û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Serçava serfera Serçav. Kake Zara pêş me ve selam hurmetê me germ heval dostê me li li Almanyê li İsveçre kî heye gişkara salam hurmetê me bêje emrê dê can saxî bira bijî yekîtiya Kurda bira bijî Kurd û Kurdistan. Remezanê Kerîmo li Hewlerê li we temaşe dike silavê xwe hûr bişîne ji Almaatayê Remezan. O Remezan kekê Remezan selam û hurmetê me tera. Ji Mesûd re Mesûd li Mesûd li Moskowayê Gulnar. Silavê me li jî hene. Mesûd re jî silav Remezan silav spas ji bo karê te Remezan tu her hebî. Êwe jî pênc deqe we maye zemanê we nestîrim xatirê we. Bijî Kurd û Kurdistan. Xatirê we. Bimîne xêr xaşê de silametiyê de bimîne xêr xaşê de. Em derkevin.